Sala 1988 da wî nas kir. Ewan çaxa li Farqînê em diçûn lîse, me lîse dixwend. Xebatê wan çaxa xebatê hem evê îslamî kesîm hebûn, hem de jî evê ewka evê xeyrî îslamî kesîm hebûn. Seyda xebata li ser îslamê dikir, li ser gênca dikir. Ji bo ku milet îslamê nas bike, dînê xwe nas bike. Seyda vê xizmetê dikir û li ser öğrenciye, li ser lîse, ortaokul, li ser gênca tev xaseten li ser lîsa jî xebat hebûn. Seyda ser vana nesiheta dikir, sohbeta dikir. Êdî di vana de jî wesîla ku em û Seyda min Seyda dî pê re naskirina me çêbû ev bû. Evan gencê ku ê lîsê wextê ku Xweda ji wan razî be hindikê ku li ser me dixebitîn eleqe dikirin. Evana me dibirin sohbetê Seyda. Seyda wextê mûyîdî pêşiyê min Seyda li Ev kitab evî ka wan hebû navê jê re digotin oxo kitab evî. Em çûn wê derê mîr wê derê dî. Paşê du wî de wî li camiya di Remezanê de xaseten û li nava bexça me diçû hinkî bexçe hebûn li der û dorê Farqînê. Êdî me diçû li wê derê wisa helqe digirtin, gênc dihatin, öğrencî dihatin. Seyda wê çaxê ji gênca re sohbeta dikir. Bi wan sohbeta xaseten min Seyda nas kir û ew wextê ku cara ewilî ku min wî li kitab eviya wan jî dî Muhîdîn nedî ez nizanim ji çi ye ema Muhîdîn nedî huba wî hizkirina wî awê di qelbê min weke ana jî tê ber çavê min wextê min ket nava derî û li ser qoltixa rûniştî bû kitaba difirot. Tabî Seyda me wî dî nedî ew hizkirinayî avêt qelbê min, ev hizkirin, ev huba wî paşê jî em bûn şahid bi hinkî heval mevalê xwe re. Min ji hinkî dinê jî vî tiştî bîst, ewan jî digo me çawa Seyda diye, me li kê derê wî diye ya li oqû kitabevî ya jî hinkî ciyê sohbeta li ciyê dinê. Eyn bi wî şeklî huba Seyda Xwedê Teala avêt wê qelbê wan jî. Ha di vir de endî min got dêmekî mesele ne ez bûme. Ya mesele ne yanî tişkî dinê bîye. Dêmekî mesele di vir de ew e wextê ku Xwedê Teala hezkirina yekî bavê qelba destê wî de ye yanî. Seyda jî yekî ji wan qûlê Xweda bû, yekî ji wan qûlê salih qenc bû kî Rebbê Alemê ew ê nîmetê dabîye kê. Heqeten min geleka dî ji min re digotin wextê ku em diçûn kîtabeviyê me dirên te ku Seydayê Mala Seîd li wê be digot em diçûn. Ku ne li wê be mesela diçûn îşê xwe normal diqedandin em dihatin ema Seyda li wê bûya digot me dixwest em zêde jî bimînin. Nizam yani ew hubayî hebû heta ku En dawiyê Muydî jî ew huba wî di qelbê min de hebû û hizkirina wî hebû. Min jê hiz dikir, Xwedê Teala jê razî be, wela wî jî ji me hiz dikir. Ji şexsê min jî hiz dikir. Yanî em ku bi tirkî divê özelden, yanî ew hizkirina wî li qarşî min jî hebû. Ema min pir ji zêde jê hiz dikir. Û ji xwe wextê wefata wî ku me bîst jî wê çaxê jî min wextê ku me û hinkî heval me di nav hev de xeber dida, min got heta îro ana jî hê jî wextê ku behsa Seyda dibe yanî bi qasî ku dilê min ser wî şewitiye û bi qasî qelbê min ser wî hêşiyaye, bi qasî ez ber wî ketime yanî nizanim ez heta îro ber kesî neketime. Gelek însanê qenc ji nava me çûne ez zanim. Ema nizanim yanî ew huba wî, ew hizkirina wî tişkî ayrî bû yanî. Ji wî qasî yanî ciyê wî ciyê wî ayrî bû ji min re yanî ferqlî bû. Xwedê Teala jê razî be mekanî bike cennet û me jî ji wê qencîtiya wî mehrûm neke înşeallah. Ya Seyda tabî di van dera de Yanî ji xeyrî wê huba wî, ji xeyrî wê wê hezkirina wî ku meriv jê hez dikir. Yanî viya ez texmîn dikim. Yanî ez dibêm Seyda zêde pirî ku li qarşî gênca xaseten li qarşî gênca pirî ku hezkirina wî û eleqa wî pirî ku zêde bû ew e divê yanî wextê qelb ji qelbekî hez bike êdinî jî hez dike yanî dibên ya her du hemberê hev wisa ew kin. Êdî her halde meriv tê de wî tiştî didît te û Xwedê Teala ji hezkirina wî avêtibû qelba ji wî qasî demekî ew hezkirina wî zêde hebû û êdî di vir de tabî wextê ew hezkirin ew samiyet zêde bû tesîrê jî li ser genca pir dikir. Yanî cîkî weka Farqînê şeherekî wisa zêde mezin jî nîne. Yanî hem ew hem hink wan Mislimanê birayê me yê dinê jî tabî xebatê wan ewkê wan yanî ew jî pir bûn zêde bûne. Te bi hev re vî îşî çêbiye. Ama eleqa Seyda û ew hezkirina Seyda ji ber ku etkiya Seyda li ser wan genca pir zêde bû. Em tev genc gelek em li dora Seyda zêde top dibûn. Yanî me ew li ku biya em dixwest meriv dixwest here wê derê bi rastî. Yanî ez ser şexsê xwe dibêjim. Li Seyda li kîjan camî sohbet bikira min dixwest ez herim wê derê. Li nava kîjan bexçe mesela meriv digot li filan rojê li filan bexçeyî sohbet heye. Kî ye mesela Seyda ye, Seyda Mala Seîd e. Em bazdanê diçûn yanî. Yanî nizam me jê hes dikir yanî. Îndî tabî bi wî şeklî xebata li ser Arî Farqînê li ser gênca jî û ev jî zêde çêbû û jimarê gênca jimarê Arî Îslamî kesimê zêde bûn yanî wî şeklî wî halî. Êdî elhemdulillah potansiyel jî Xwedê Teala bi wê bereketê zêde kir yanî. Hem hevalê me yê dinê tev û hem seyda û gênc zêde bûn elhemdulillah me viya bi xwe li ber çavê xwe dî. Tabî seyda eviya hê ta berî em bêjê ku dibê doksanlar ê berî wî neway bû. Êdî piştî wî neway jî yekî tedî melûm teşqele meşqele çêbûn. Di vî neway de jî seyda ew çewqas Berî van teşqela xebata wî û ew bereketa wî çêbû jî eynî ewa ew piştî wan teşqela jî yanî bereketa Xwedê Teala bereketê kiribû destê Seyda. Dîsa jî însan li dorayî top dibûn, genc li dorayî top dibûn. Seyda li ku biya di wan dûrima de jî meriv dixwest li balê be. Seyda heqeten di wan dûrmê ku em divê wan teşqela da jî Xwedê Teala fehm û feraseteke mezin da bi yekê. Me got berê jî me got çawa ku di berî wî de wextê dunema teblîxê de Xwedê Teala çi xîtabetekî xweş da biyê û hezkirineka ew muhebeta wî avêtibû qelba û xebateke mezin dikir. û genc li dorê top dibûn, eynî bi wî şeklî piştî wan teşqela jî Rebbê Alemê wê fehm û ferasetê jî da bi yekê. Ê hem ilmê wî hebû û hem cesaretê wî hebû, eynî bi vana re jî cesaretekî mezin li serê bû. Yanî Seyda divê ya çavê xwe şêr nediniqand. Yanî neditirsiya. Endî di wê de jî di wan teşqela de jî Rebbê Alemê wê feraseta mezin dabiye ki di wan duruma de jî tehlîlê wî yê pir xweş hebû. Ji xwe ji ber ku ew tehlîl dikir û ku em bi tirkî divên uzun we'delî düşünme, qisa we'delî, orta we'delî evana tev serê hebûn yanî tev pê re hebûn. Mesela ez tek mîsalekî bidim we tê bîra min. Rojekê em çûn gundê Sûsayê. Tabî wan mislimanan şehîd bûne, qediye çi ye mesele. Em çûn wê derê, hevalê me li wê derê ewkê çêkiribûn. Ev hinkî epey qûmê anîbûn. Ev bû tone, nizam çiqas qûm. Epey nizam çend kamyon bûn, pir bû. Û hinkî malzemeyê înşaatê anîbûn. Ê Seyda ji hat wê derê got xêr e ev çi qûm e, ev çi ye viya? Hevalê wê derê ji gotin wala dilê me heye em camîkî mezin li vir çêkin. Wisa weka kulliye yanî tişkî wisa mezin muhteşem çêkin. Midê Seyda keniya. Keniya û midî got ana hûn zen dikin ku yanî ev hûn çêkin jî li vir ku viya ji me re bêlin. Êdî dewlet be dikî dibe. Xaseten dewlet em bêjin. Yanî digo hûn zen dikin yanî ku hûn çêkin û wisanê rehet be dewlet viya ji we re bêle. Ne mimkun e. Çi camiyê li vir çêdikin ew kê çêdikin yani viya ji we re kir nakin war. E tabii wê çaxê hinka fehm kir, hinka fehm nekir. Û zeman derbas bû, rokî, salkî, du sal heqeten eyn wisa çêbû. Û neyarê te xedar in, pir in yanî. Êdî ev jî tesbîteke Seyda bû. Yanî ev jî fehm û ferasetê Seyda ku çiqas zêde bû, pêşiyê difikirî hebû yanî. Çimkî di wê de jî Xwedê Teala qabiliyetekî mezin dabû yekê. Yanî îlle ne di alî teblîxê tenê de ha. Yanî di alî dinê de jî Xwedê Teala qabiliyetekî mezin dabû yekê. Û eynî bi wê qabiliyetê re hem tedî malûm ji xwe ji ber ku ilm xwendibû, hem ilmî wî hebû, alim bû û hem de ew teblîx, ew xeberdan, Ew xîtabeta wî ku xweş bû zimanekî nerm û dengekî wisa hinek dengekî bilind nîbû dengê wî. Dengekî wisa nerm bû yanî. Kêm nerm û wisa xweş li me tesîr dikir. Û hem de jî Seyda ew qabîliyeta ku em bêjin însana îdare dike, em wî bêjin û îdarecîtî û wekî dinê jî qabiliyeta wî ya ku piştî wan teşqela mesela di heqê wan tişta de jî qabiliyeta wî zêde bû û di wan dûrima de jî meriv dixwest ew li ku be meriv li wê be. Çimkî wextê meriv çav seyda diket Çawa berê meriv di alî xeberdan û di alî hizkirinê de meriv xwe nêzî wî dide, di vir de jî ku meriv seyda dê meriv weke xwe di xwe emîntiyê de xwe di guvenê de bivîne. Meriv diçû dora wî yanî meriv dixwest nêzî wî be. Bi rastî ez wisa bûm yanî. Îca seyda yanî ji çar etrafî de Rebê alemê qabiliyet dabû yekê. Û ev jî ku meriv dibe ya vêrgiya Xweda ye, Xwedê Teala dabû wî. Hem ew hizkirin, hem ew çaretraf qabiliyet yanî. Min kîjan hevalê me diye jî evî tiştî kesî înkar nekiriye. Her kes xweyî îman tev qebûl kirine. Ha kê qebûl nedikir di heqê seyda de ez karim viya bêjim weka ku ayet dibêje, weka ku hedîs dibêje însanê ku hinkî ehlaqê minafiqtî ku bi wan re hebûn. Tektûkê wisa ewana ji Seyda hez nedikirin. Sebeb jê jî em ji ayet û hedîsa derdixin ji xwe. Însanê qenc, samîmî ku li ser Îslamê, li ser mislimana dilşewat in, evana ti carî jî ji mislimanê qenc, ji mislimanê wisa fedekar hez nakin. Çimkî vana daîm ji însanê sist, ji însanê ku umursamaz ku dibêjin, ji însanê ku li ser Îslamê, li ser dawa xwe, li ser dawa Îslamê dilşewat nînin, li ser ji ê wisa hez dikin, xwe din dorê ê wisa, ji evê dinê daîm aciz in. Ev ya jî îşareta çi ye? Îşareta ku Seyda çiqa li ser rêka rast û ciyê ku ew lê bû, demekî îstîkrara wî û xebata wî demekî ser rêya sîratul musteqîm bû kî ku ewana jê hes dikin çimkî elametê mumîna ev e yek jê jî yanî ev jî ji min re bû weka delîlekî min got wela demekî seyda heqeten yanî ewa ye yanî însankî rast e însankî samîmî ye însankî fedekarekî ku vana jê nexweş in ema mumîn Tev jî jê xweş bûn. Tev jî li serê dilşewat bûn, jê hes dikirin û wextê wefata wî de jî kompîla yanî vanê ku li serê negiriyabe ya li serê qelbê wan neêşiyabe min şexsen nedî yanî. Îca te dî Xwedê Teala ji divê yanî tişt bidin destê ehlê wan yanî. Seyda bi rastî ehl bû yanî. Îca ne ehlê tişkî, ehlê gelek tişta bû yanî. Çi çi îşî dikir Xwedê Teala bereketê dikir destî wî, wî tiştî pêş da dibir. Îca ev jî heqeten ez li Farqînê jî bûm şahid. Yanî Seyda kîjan îş dikir ew îş pêş da diçû. Ê çimkî tersê wî ku jî çêdibû ew wî dev jê berda mesela hînka dinê bikira em heqê wan însanê dinê em naxwin. Yanî wan jî hevalê me tev jî degerlîne, qîmetlîne û her kesî di cihê xwe de li gora xwe îş kiriye. Ama tedî malûm yanî însan ji însana farklîtir in. Xwedê Teala her însanekî yanî meziyetekî hinkî farklı daye wan yanî hinka bilind kiriye, hinka kêm kiriye, hinka li ortê hiştiye. Ji ber vî qasî yanî evan tişta jî yanî gereka meriv qebûl bike yanî. Îja elhamdulillah yanî vî tiştî ji ber ku Seyda re hebû Seyda evê tiştî jî me tê de dî. Û mîsalekî dinê jî Seyda Arakî ji Farqînê çû. Arê de epey zeman derbas bû, min ji hevalkî vî tiştî bîst yanî. Îca ewanê ku li wî şeherê dinê niha, ewan min ji wan 20, ji yekî 20, got wala hîn Seyda got berî were vir, got yanî xebata vira weka ku Seyda li vir e, got ne wisa bû. Yanî berê xebata hinkî kêm bû. Yani ji kêmbûnê bêtir înqîşaf nedikir. Fire nedibû. Weka di ciyê xwe da dima yanî. Got piştî Seyda hat. Yani eyn weka ku çawa ê Farqînê min ji we re behs kir. Ku Seyda dest kîjan îş bikira Xwedê Teala bereketê dida, bereketê dikir destî wî. Û bi destî wî Xwedê Teala wê dawê fire dikir yanî. Însan dihatin derûdorî wî. Digot eyn li wê derê jî ev tişt çêbû. Xwedê Teala fire kir, xizmeta wê derê fire bû, bilind bû, însan zêde bûn û înqîşaf kir digot. Êviya jî min got wela demekî di heqê Seyda de tiştê ku em difikirîn demekî rast bû yanî. Mekî ew çi dikir Xwedê Teala bereketê wê. Hat cezaviyê ji me li cezaviyê ji vî tiştî dî. Yanî li wê jî heta ku derket bi derîstiyê dikir. Dersa hevalê wê derê dida. Yanî ji çend mehê carkî em bêjin nizam ji çend meha carkî ew dibû. Ama gelek cara wisa qewt bi qewt Yani ew ka însana li ber însan li ber destê wî îcazetê xwe distandin. Di wê de jî bereketeke mezin hebû, xebateke mezin kir, eynî bû şeklî. Ez bawer im yanî di vir de jî Seyda Mela Seîd yanî xebatekî mezin Xwedê Teala wî kir wesîle yanî û di wê de jî me wî meziyetê wî dî yanî. Xebatê Seyda tabî di wan teşxela de jî gava dinê jî me hinek behs kir. Yanî elhamdulillah xebatê ku wê çaxê li Farqînê bûn û Seyda jî di navê de bû. Ji xwe netîce em bêjin bi zafera misilmana hat netîcekirin, hat dawîkirin. Pişta zalima, pişta neyara şikiya û indî nikaribûn ji xwe pişta xwe jî rast dikin yanî bi rastî li wê derê em tev şahid in. Êdî vana tev jî bi xebatê Seyda û ev ê der û dorê Seyda yanî tedî melûm Seyda tenê nîbû yanî ev ê der û dorê wî jî çend hevalê me hebûn. Yanî bi wan bi qararê wan, bi ewkê wan û bi em bêjin kolektîf bi hev re. Tabî di vir de xebatê Seyda zêde bûn. Ew gava din ji me behs kir fehm û ferasetê Seyda û mesela tehlîlê mesela û tespîta û ku em bê divên uzun û edelî mesela da. Di vana de tev tespîtê wî ewkê wî û xebatê wî yê fedekarane. Samîmiyet, îxlasa wî, evana ji tev ku diketin ser hev, ê Xwedê Teala jî tabî bi Seyda re, bi hevalê Seyda re, bi me teva re Xwedê Teala jî destê xwe da pişta me û tirsê kir qelbê neyarê me û cesaretê da me, îmanê da me û tevî vana ku tev ketin ser hev Rebê Elemê zaferê da. Ê ew e ji xwe wextê ku vana tev kevin ser hev, samîmiyet û îxlas û cesaret. Ê wextê vana ku dikevin ser hev Rebê Alemê ku yardim bike ji xwe kes pêşiya de nikare bisekine. Çok şükür Xwedê Teala wisa kir û wela Misliman xalib bûn û neyar jî mexlûb bûn. Pişta wan şikiya û vî tiştî jî em hê jî viya jî bêjim em hê jî semerê wî dibînin. Yanî eger ewro bi nêva ara çiqas 28 sal ketiye arê 28 em ana jî semerê wî dibînin eger ewro tune bûna. Eger xebatê weke Seydayê Mela Seîd û hevalê wî, eger wan xebatê wan, wan fedakariyê wan tune bûna û wanê ku xweyna xwe rêtin tev. Yanî her kes di ciyê xwe de îşkî kiriye. Eger wan xebata tune bûna îro van neyara nedihiştin em li vir serê xwe bilind kin. Yanî em viya tev jî dizanin. Êdî gera wan roja O Seyda û êweka Seyda hevalê wî tev gere em tev bi rehmet, bi xweşî ku bi tirkî divê anmaq e, em wan bîr bînin, em ji wan re diacî bin, ji aîleyên wan re diacî bin û çimkî em bi wê sayê yanî bi wê ewkê, bi wê fedakariya wan îro misliman ji xwe re rehet in. Neyar hê jî cesaret nakin bi ser me de werin. Eger îro em di vê dûrmê de bin, em rehet rehet zarokê me rehet rehet ji xwe re diçin camiya xwe, ji xwe re diçin mektebê xwe, ji xwe re xebatê xwe îro em tev dikin bi hawakî her yekî tise eynî fealiyetê xwe dike. Ev tev eserê wan rojan e. Ya wan roja Xwedê Teala ev ê ku hema en tişkî hindik jî kiribe di alî xizmetê de, Xwedê Teala ji wan temama razî be, ji serî de ji seydayê me û van hevalê wî yê dinê der û dorî wî tev.